Binêrin temaşevanên hêja bila Kurd yanî tenê cuda bûnê nexwazin, çi dixwazin dibêje em ê gotûbêj bikin, em dikarin gotûbêj bikin. Kî vê yekê dibêje? Ev gotina Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şerah. Yanî êdî ev dem derbas bû, ew dem derbas bû ku Kurd li Sûrî werin înkarkirin, meselen tiştek weke tiştekî neyên hesibandin, weke dema Be'siyan qedexe bin. Niha Kurd di her warî de hêzeke mezin in, hem di warê serbazî hem jî di warê siyasî de. Yanî bê Kurdan li Sûrî tiştek nabe. Şamê li derveyî Kurdan Eger Şam li derveyî Kurdan biryaran bistîne, ew biryar wê neçin serî. Kurd vê yekê dibêjin. Berpirsên Kurd vê yekê dibêjin. Rastiya ku li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê heye vê yekê dibêje. Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şera çi got? Got, Hemû pirsgirêk dikarin li gel Kurd û Duriziyan bêne çareserkirin lê tenê cudabûn nebe. Yanî Ehmed Şera dibêje werin em dikarin hemû pirsgirêkan çareser bikin, gotûbêj bikin lê daxwaza cudabûnê nekin. Dibêje ew ne girêdayî Ixwan Muslimîn in û dibêje li gor gotina wî wî herî zêde ziyan ji DAIŞ'iyan dîtiye. Ehmed Şer'a got, Hemû îdeolojiyên netewî û îslamî li herêmê êdî têk çûne. Sûrî welatekî bihêz e û ber bi geşepêdanê ve diçe.